Reber Apo ji sala 1993 heya roja me îro çendîn car agribestên yekalî îlan kir ku bikare awayekî demokratîk pêşiya çareseriya pirsgirêka Kurd veke. Ji bo vê pêşneyarên çareseriyê pêş xistiye bi maqûl aqlane nêzik bûye û li dinyayê heya niha nêzîkatiyekî bi vî rengî nehatiye dîtin. Ancak dewleta Tirk ji ber ku vê demê xwediyê çareseriyeke polîtîk nebûye, ew hewldan bê encaman. Serokê giştiyê MHP û şîrîkê desthelata heyî Devlet Bahçeli 22 Cotmeya 2024 de bang kir. Rêber Apo jî bi îtmala ku ji nava dewletê îradeya çareseriyê pêş bikeve bersivek erênî da vê bangê. Tevgera me ya azadiyê ji ber ku hêza çareseriya Rêber Apo bawer dike biryarên wisa radîkal ên wekî feshekirina PKK û dawîkirina tekoşînê çekdarî girt. Ancak gavên wiha mezin dikarin pêşiya çareseriyeke demokratîk vekin. Di vê mijarê de me xwest îrade û biryardariya xwe nîşan bidin. Ji ber vê hevseroka me ya Konseya Rêvebir a Kecekê Besê Hozat 11 Tirmeha 2025 de bi 30 hevalên me yên gerîla re çekê xwe şewitandin. Bi vî awayî hate îspatkirin ku dema şertên guncav ên siyasî bi gavên pewîst ên hiqûqî bêne avakirin bi hezaran gerîla jî wê çekê xwe deynin. Ji xwe wê demê Devlet Bahçeli jî di vê çerçovê de axivî û got diviya bû ew kesên ku çek şewitandine bi derxistina qanûnên pewîst berê xwe bidanan Tirkiyeyê. Devlet Bahçeli bi vî awayî vegera li Tirkiye wê çawa be danî bi holê. Me hêzê xwe di nava sînorên Tirkiye de derxistin dervayê sînor. Me li qadên parastina medya hin mevziyên xwe jî ji ber pevçûnên muhtemel vala kirin. Dîsa di 2017 de me hin rêvebiriyê mîtê dîl girtibûn. Me van kesa jî radestê dewletê kirin.